Jinên ku tevlî mîtîngên azadiyê bûn diyar kirin ku bêyî Rêber Apo wê tu aştî pêk neyê. Her wiha diyar kirin ku tenê daxwazek wan heye ew jî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Derdî me ev e, azad bîtin serokî me azad bî serokî me pîngav hoyt hevalî me pîngav hoyt hema dewleta Tirka çi pîngav nehoytin. Daxwaza me dayika daxwaza gele ev e serokî me no me da bîtin derê hefs û zîndana ve bîtin. Em hesiya aşitiyeke aramî dixwazin em jî wekî bi tun cîwanê bi tun her kesekî em jî azadî û aşitî dixwazin serokê xwe dixwazin. Pêşî em dibêjin bila dewlet sala ku nîvane Serokatiyê pêvajoyek da destpêkirin. Hemê daxwazî înan e cî. Hindî daxwaziyê dewletê xweste hemê înan e cî. Em dixwazin dewlet jî pêngavekî pavê jî cebaweriya me jî bêtin mesela. Kurda dixapînin salkî du sal e barişeke tişt tune. Mêrê gava ku bariş berû adim davêje. Em hez kin bariş çêbîn, em hez kin serokatî bête berdanê, em hemû vê dinyayê azad bibin. Serokê me azad bibîn, dinya heme azad bîn, em jî azad bibin. Wela çima giring e divê em hez kin serokê me bihê meydanê. Hevcên me bihê meydanê, barişa me çêbibîn. Em hez kin bariş çêbibîn, bariş me me biratî bin, me xwişk û biratî bin. Nexweşên me hevta me hene, em hez kin hevta me nexweşên me bihê meydanê. Serokê me Em silavê xwe vira heta Îmraliyê serokê xwe re dişînin. Em dixwazin serokê me azad bibe. Daha bes e, 100 sal e. Eva daha heta kingê here em dixwazin serokê me azad bibe. Heta serokê me azad nebe, azadiya me tune. Silav rêz em silavê xwe vira hetanî Îmraliyê Serok Apo re dişînin. Bêjê Serok Apo, bêjê Serok Apo, bêjê Serok.